Ev çend roj in temaşevanên hêja behsa serdana fermandarê giştî yê HSD Mazlûm Ebdî ji bo Washington ji bo Amerîka tê kirin. Ew ê serdana Amerîka bike yan na ez ê îro ji we re vê mijarê êdî zelal bikim ji bo ku piştre êdî kes yanî pirsek di serê wî de nemîne. Îlham Ehmed berpirsa pêwendiyên derve ya Rêveberiya Xweser di hevpeyvîneke xwe de li gel malpera Amerîkî El Monitor behsa vê mijarê kir. Min hevpeyvîna wê hemû dît. Îlham Ehmed dibêje dibe ku binêrin dibêje dibe ku mumkîn e ew û fermandarê giştî yê HSDê Mezlûm Ebdî bi hev re biçin Amerîka û li gel kabîneya nû ya Donald Trump bicivin, li gel berpirsên bilind yên di kabînê de bicivin. Pêwendiyên wan dibêje bi gelek berpirsên bilind yên kabîneya nû re baş in û ew kes xwediyên helwesteke dostane ne ji bo Rojavayê Kurdistanê. Îlham Ehmed her wiha got, Bi riya hinek navbênkaran, ev jî girîng e binêrin, bi riya hinek navbênkaran hevdîtinên wan yanî hevdîtinên Rêveberiya Xweser û Tirkiye hene. Lê nexwest zêde li ser vê babetê biaxive, xwest weke sirrekî bihêle, yanî negot kî ne navbênkar û hevdîtinên wan li gel hikûmeta Tirkiyê di çi astê de ne. Lê got hevdîtin hene. Berpirsa Rêveberiya Xweser berî demekê jî li gel Seroka Pêşerojê ya Îstîxbarata Amerîka civiyabû, eşkere kir ku tu dijmintiya wan bi Tirkiyê re tune ye û Îlham Ehmed dibêje, Ew dixwazin pirsgirêkên xwe bi Tirkiyê re bi awayekî dostane çareser bikin. Edî ev mesele zelal bû, em ê dema pêş de binêrin, bibînin ka ew ê biçin Amerîka yan na. Leyla Mehmed dibêje mumkîn e û îhtîmaleke mezin e ew biçin Washington. Sektora tenduristiyê li Rojavayê Kurdistanê bi giştî, li bajarê Hesekê, li Kobanê, li Qamişlo rastî gelek zehmetiyan tên. Gazina welatiyan ji wê yekê ye ku rewşa tenduristiyê, karta tenduristiyê li wan bajaran gelekî xerab e, bi taybetî li Hesekê. Nexweşxaneyên taybet hene. Li gorî hejariya ku heye, li gorî dahata kêm ya xelkê ew nexweşxaneyên taybet gelekî biha ne. Derman tune. Dermanê ku heye biha ye, nayê kirîn. Nexweşxaneyên giştî yên pispor li bajarê Hesekê tune ne. Ne tenê li Hesekê, li cihên din jî. Gelek cureyên dermanan hene ku pêwîstiya nexweşan pê heye, ew jî li bazarê peyda nabin.